لە تەڤە وڵاتên جیهانê ew ê cihê girîngî daneye lê cem hikûmetan parastina jiyana welatiyan e ji ber vê çendê girîngiyeka mezin didine bordê tenduristî. Tevaya hewlan dixine girdek û tevaya pêwîstiyên tenduristî di nexweşxaneyan de dabîn bikin. Lê li cem rêveberiya PYD Tendurustiya Welatiyê Kurd dikeve dawiya rêsbendiya girîngî pêdanê û lê nexweşxaneya Dêrkê wê ku pişt dîwaran de tê encamdan cihê metirsiyê ye. Yekem, beşên nexweşxaneya Dêrkê. Nexweşxaneya Dêrkê ji çend beşekî pêk tê: beşê hawarçûnê, beşê hinavan, beşê zarokan, taqîgeh, beşê eşya, beşê neştergeriyan, beşê nûrîngehên pizîşkî û dermanxane û di dema dawî de jî beşekî taybet bi tûşbên vayrosa korona hate vekirin. Ji derên tenduristî jî dibêjin vekirina beşekî taybet bi vayrosa korona di nava nexweşxaneyeke giştî de ku rojane sedan welatî serdana nexweşxaneyê dikin. Berovajiyê tevaya yasayên tenduristiyên cîhanî ye ji ber ew beş wê bibe sedema belavbûna vayrosa korona bi asanî di nava xelkê de. Amêrên ku li nexweşxaneya Dêrkê hene. Lêgorî ku raporta Arkê amade kiriye, nexweşxaneya Dêrkê tu amêrekî pêşketî têdenîne. Bo nimûne, beşê hawarçûnê tu amêrek têdenîne. Beşê eşya tenê yek amêr tê de kar dike û ew amêrê ku bi CT scan tên naskirin ji beriya sê mehan ve ji kar ketiye, têk çûye û heta wekan hejî nehatiye çêkirin. Mes'ud Ango Ansansêr tevaya wan jî têk çûne û ji bo nexweşan bi kar nayên bi tenê yek mes'ud bi kar tê ew jî ji bo rêveberiya nexweşxanê ye. Beşê henavan tu amêrek têdenîne. Beşê zarokan tu amêrek têdenîne û eger zarok pêwîstiya wî bê çavdêriyê bê tu amêrek têdenîne ta ku jiyana wî ji mirinê rizgar bike. Sêyem, beşê neştergeriyan. Tevê ku amêrên pêşketî wî yê kewn jî ku kar dikin di nexweşxaneya Dêrkê de nînin. Neştergerî bi awayekî zêde têne encamdan ew jê ji ber ku li hember encamdana neştergeriyan pere têne wergirtin û bi taybetî neştergeriyên zarokbûnê û neştergeriya bêhvil û qirikê. Lê nexweşxaneya Dêrkê jî tu neştergeriyên mezin nayêne encamdan weke neştergeriya dil. Beşê pêşwazî û hawarçûnê. Beşê pêşwaziyê ne di astê pêwîst de ye, bi taybetî dema ku rewşên hawarçûnê digihine nexweşxanê. Tevaya pizîşkan ji ber wan diravin û xwe diveşêrin. Ew jê bi bihaneya hebûna vayrosa korona da ku tûşî vayrosa korona nebin. Ew haleta hawarçûnê wê çavirêkê heta ku pizîşkek razî bibe werê wî derman bike. Pêncem, kadrên ku di nexweşxaneya Dêrkê de kar dikin gelek kêm in. Ew jî ji ber guhnedana îdarî di vê derbarê de. Ew ê cihê pêkenînê ye. Ew ê ku di taqîgehê de dewam dikin ha di beşê singê de dewam dike û ew ê ku di beşê singê de weke mumerid angoperistar kar dike. Ew ê ku di beşê eşya de ye lê beşê hawarçûnê û texdîrê kar dike. Şeşem, derman. Lê gorî ku ji Arkê re hatiya ragihandin derman bi tuawayekî li nexweşxaneya Dêrkê nîne. Ew ê heye jî kêm e. Tevaya ew dermanê ku ji aliyê dezgeha xêrxwaziya Barzanî ve tê şandin da ku li ser nexweşxaneyan werê dabeşkirin, piştre li ser hejaran werê dabeşkirin dema ku serdana nexweşxaneyê bikin. Bi ser dermanxaneyên taybet de tê dabeşkirin da ku piştre bifiroşne hejaran û nexweşan. Heftem, rêveberiya nexweşxanê. Di rêveberiya nexweşxaneya bajarê Dêrkê de gandelî bi awayekî berçav ber belav bûye. Her kesek ku bixwaze wê gandeliyê çareser bike ango di rûyê gandeliyê de biwastê, cihê wî li nexweşxaneyê nîne. Li gorî sîstemê ku PYD ji rêveberiya nexweşxanê re daniye. Yekê ku karî wî bi tenê eşyaya bûye rêveberê giştî yê nexweşxanê. Peristarek bi navê Rojîn Ehmed bûye berdevka desteya tenduristî ew bi xwe jî destêwerdanê di tevaya beşên tenduristî de dike ji çelexa heta ku Dêrkê. Pizîşk Mihemed Ednan ku dibêje pisporê neştergeriya esebî ye ku ew bi xwe jî tu pisporiyek nekiriye.
پۆستا ڕێبەبەرێ تەندروستی دە نەخۆشخانەدا وەرگرتیە لێ دڕاستیدا تو بریارێک ژیە دەدەستی وی دەنینە تەڤایە بریاران دەدەستێ وێ پەرستارێدە یا بنابێ ڕۆژین ئەحمەد تەڤایە فەرمان بەرێن خۆدان ئەزمون ji ber Rojîn Ehmed û kesên bi ser ve dev jê kar berdane ji ber berdewam astengî ji we re durust dikirin û bê behane ew siza didan. Peyedê navendek durustkiriye ji bo kesên ku nexwendevan in di dema sê mehende xulekê ji we re encam didê. Piştre belgenameyekê didê wan û dibêje hûnbûna pisporên tendurustî we di nexweşxaneyê de da dimezrênê.